Ev der zanîngeha Dicleyê al Diyarbekirê ye. Li kampusa zanîngehê kêm xwaringehên taybet hene ku yek ji wan xwaringeha Şîmel e. Xwediyê vir navê xwe li kargeha xwe daniye. Her roj sibê zû dest çêkirina cûreyên xwanê dikin ku bigîjînin navê rojê ku her rojê 10 cûre xwarin li vir çê dibe. Şimal ez berê li şaredariyê dixebitim. Demekî dirêj yani wek 5-6 sal ez li wê derê xebitim. Piştî wê em ji şaredariyê hatin avêtin. Demekî dirêj ez bêkar geriyam. Kes kar jî neddame yani yê ku navê şaredariyê dibe hîs bi rastî kes xwe nêzî me nedikir. Ji ber wî ev der niha zanîngeha Dicleyê li vê derê kafeteryakê hebû. Ez hatim wek 2 meha li vê derê xebitim. û min dî ev dukan vala ye min got ez ê ew bikim yani zorê bidim xwe dukanekî vekim yani ser nan xwarinên mala yani piranî. Ew ça kafeya ku ez lê dixebitim min ji wî pirsiye min got niha ez li vê derê cî vekim çawa ye ji xwe yê wê derê. Got pir baş e yani got qe netirse tu çawa dixwazî dest pê bike yani. Bi rastî min jî wisa kir di nava 2-3 meha da min dest pê kir. Sermaya min jî tune bû bê sermaye min dest pê kir yani bi deyna min dest pê kir wisa ez bêjim. Ama di nava salekî de min xwe da hev û niha vê derê jî vekiriye. Ev der ji bo pir însana jî gelek taybet e yani. Ji ber ku xwarinên mala çê dikin li vê derê cî wisa tune ye. û bi paqijiya jina jî hinek bawerî zêde ye yani ji ber wî niha terciha her kesî ye min. Şu an dikkatimi çeken normal müşteri hesap eden klasikler vardır. Xwarinê lê re xwe cihîne. Min gelek xwaringehên dîj dîtine lê belê xwarinê lê re pir baş in. Geliyorum, çok beğeniyorum. Hem yöresel Ez tên vir û pir diecibînim. Ew xwarinên herêmî pir baş çê dikin, pir paqij e. Hûn dikarin aşxanê û şertên xebatê bibînin. Li gor nêrîna min pir serketî ye. Xwarinên bê gulten jî çê dikin. Kesek vejeteryan jî dikare li vir şîvê bixwe. Yani restoranta me ku ji ber ku herî paqij û bi tenduristî hate hilbijartin di Tirkiyeyê de ji ber wî dan me ev xelat bixwe jî xelatekî navnetewî ye. Şîmel dibêje weka jin hewildana azadiya aboriyê ne karek hêsan e. Lê îfade dike ku dema jin bixwazin dikarin di binê her barî de derkevin. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Diyarbekir.